Pirtûka xwendinê, rûpel 58, ders 4 D, hevpeyvîn 1. Em ê çi bikirin? Jinik, te lîsteya kirînê anî? Ka em ê çi bikirin? Belê, em ê heft nan, 5 kîlo goşt, 3 kîlo birinc, pakêteke çay, 2 kîlo şekir. Wey, hêdî hêdî mal nexirab. Ew pir pere dikin. Em çi bikin mêrik? Tu dizanî mêvanê me hene. Ma ew çend kes in? 10 kes in û em jî. Baş e, baş e. Wekî din çi kêm man? 4 kîlo tematês, kîloyeke pîvaz, 2 kîlo kartol, 6 şûşe av, 2 şûşe kola û şûşeyeke fanta. Û? Û xweşiya te. Ji bo zarokan jî hinek çokolat. Bi rastî te mala min xera kir. Na camêr.